Ellezîne amenû ve hacerû ve cahedû anê ku îman anîne û hicret kirine û cîhad kirine fî sebîlillahî di riya Xwedê de bi malê xwe bi nefsa xwe ha vana e'zemu dereceten indellahî dereca vana li ba Xwedê Teala meztir e ve ulaîke humul faîzûn ha ev in ê di kar û xilasiyê de. Berdewamiya ayetê em guhdarî bikin me got ayet ne hene ayet ne hene nayêne ziman. Gelek ayetê Quranê hene hatine veşartin. Yanî at Quran ne got yanî mana veşartin yanî winda bûne di Quranê de ne. Lê melayê me, alimê me di televîzyona de, di camiya de, di înterneta de nabêjin. Nayêne ziman. Ha yek ji wan ayetê ku di televîzyona de nayê gotin, li ser mînberê di camiyê Xwedê de nayê gotin yek ji wan ayetan jî Xwedê Teala behsa muşrika dike dibê ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê. Innemel muşrîkûne necesûn, Muheqeq muşrik a necis in. A lewitîna. Nava wa lewitiye bi şirkê. Ku îman û baweriyê bi Rebbê xwe nayênin, îman û baweriyê bi îlah û Rebbê sixte tênin. Qanûna Xwedê qebûl nakin, qanûna din qebûl dikin. Weke niha te dî hinek telefon hene, ev telefonê min ho, bîlgîsyarê min ho carna vîrus dikeve wan de. Îdî formatek ji wan re lazim e. Ev telefona te çiqa nû jî bê, wilo bila xîşk jî li ser nebin, bila toz jî li ser nebê, azah paqij û temîz jî bê, lê vîrus ketibê nava wê de, te dît ew telefon barê wê giran dibe, ew telefon bi kêrî tiştekî nayê. Hewceyî formatekê ye. Hewceyî antîvîrus programiyê ye. Haydî muşrik jî bê hal û tilwamêzênê cilê wa filan belkî wilo paqij û xweşik û xuya bikin lê belê nava wa a vîrus a, a necis in. Ji wan re antîvîrus program lazim a, formatek lazim a ku wê şirkê, wê kufrê, wê înkarê, wê bêemriya Xwedê bavêjin û îman û bawerî û teslîmiyetê ji Xwedê re bikin hingî format ji wan re çêdibe. Hingî format kirîna. Êdî muşrik wekî din jî a necis in, a pîs in. Xwe ji cenabetiyê xwe naşon, xwe tahir nakin, her tiştê genî dixwin. Paqijî û temîziya wa ye wekî din jî nîne. Ha êdî muşrik a necis in. Naxwe fela yeqrebul mescidel haram ba'de amîm haza. Piştî îsal û şûnda bila muşrik, kafir, bila nêzîkî mizgeftê û mala Xwedê bila nebin. Heta hingî kafir jî muşrik jî dihatina Kabê heca xwe li gorî dînê xwe hec dikirin. Êdî piştî herba Hudeybiyê, piştî peymana antlaşma Hudeybiyê ku êdî muşrika û pêxember bi hev re antlaşmekek îmze kiribûn, êdî Xwe Teala ev ayet nazil kir ku îsal û şûnda muşrik bila nêzî mala Xwedê bila nebin. Vêga di vê hatina muşrika ku muşrik jî dihatine Kabê, dihatine hecê, hinek menfîet li misilmana dibû. Menfîeta çi li wa dibû? Tîcaret. Menfîeta tîcarê li wa dibû. Muşrik dihatin wê dirê mal didan, difirotin, dikirîn, difirotin. Îdî ji derve ve weke îtxalat û îxracat çêdibû. Bajarê Mekkeyê malûma ti şînayî û dexl û felan û bêhvan lê nebû. Yanî Mislimanan jî ji wê tîcaretê menfîetek didît. Êdî piştî vir re wextê ku Xwedê Teala got bila muşrik nêzîkî mizgeftê nebin. Êdî van Yehûdiya û filana wan a êdî ji Mislimanan re gotin, got deka êdî hûn Misliman hûn ê çawa îdare bikin? Got tîcareta we jî êdî qut bû. Ava hûn ê ji nêza bimirin. Êdî hinek Mislimanan jî wilo weka şubhe ji wan re çêbû yanî got wê çawa çêbe em ê çilo xwe xweyî kin îdara me filanê me. Êdî Xwedê Teala got we în xîftum eyleten heger hûn ji feqîriyê bitirsin fesewfe yugnîkumullahu min fazlih wê peyre Xwedê Teala we zengîn bike ji camêriya xwe ji fazla xwe înşaa heger Xwedê bixwaze. Yanî netirsin nebe wela tîcaret êdî li ser me qut bû. Yanî gava muşrik newne vê dirê, îdî wê tîcareta me qut bibe, em ê feqîr bibin, em ê ji nêza bimirin. Xwedê Teala got netirsin. Gava min xwest ez ê we zengîn bikim ji fezl û camêriya xwe. Înnellaha elîmun hekîm. Xwedê Teala bi hemû tiştî dizanê û her tiştê wî xwedî hikmet e. Naxwe niha jî mesela em misliman em dibêjin çi? Yaw em dibê ku em eleqa xwe ji NATO'yê qut bikin, em ji binê NATO'yê derkevin. Em Misliman em dibê ku em ji binê Birleşmiş Milletler û Avrupa Birliği em derkevin. Em qanûnê Ewropayê qebûl nekin wê îdî kafir wê ambargoyê dênine ser ma. Kafir îdî wê bi me re herbê bikin. Îdî Amerîka û Îsraîl dewletê kafir e wê bi me re herbê bikin. Wê tîcareta me qut bibe û îdî em ê feqîr bibin, şerpeze bibin. Wala îdî em jî ji binê NATOa wa dernakevin, ji binê Birleşmiş Milletler û Avrupa Birliği em dernakevin. Em wilo ji xwe re hesêba dikin. Îdî xwe Teala eynên vê ji me re tênê. Yanî wexta ku hingî di zemanê pêxember de jî xwe Teala ji mislimanan re got ku bila muşrik bes wenne Kabê. Ê hingî tîcaret li ser muşrika bû. Muşrik ku dihatin Îdî tîcaret li bajarê Mekkeyê çêdibû, li Kabê, li Hecê tîcaret çêdibû, misilmanan jî ji wê tîcaretê îstîfade didît. Îdî weke ji misilmanan re şibhe çêbibe bê ka îdî em ê feqîr bibin, em ê çilo xwe xweyî bikin îdî Xwe Teala got netirsin. Got ez ê we ji fedla xwe ez ê zengîn bikim. Nexwe misilmanê niha jî bila nebe ya got em bi ya kafiran nekin, em ji binê NATOyê derkevin îdî em ê feqîr bibin. Bila wilo nebêjin wey Xwedê Teala me zengîn bike. Ya wane em ed binê NATOyê de dibêjin em feqîr in. Ka dewletê Mislimane çî wan heye? Her tiştê wan ji derve ve tê. Ka sîlaha karin çêkin. Teknolojiya wan heye. Bilgisyara çêdikin. Înterneta wan heye. Û îdî şiyandina azmana. Na her tiştê me ji dev ji nav kafira dîse tê. Ka tu di binê NATOyê de yî? Ê ka NATO çi ji te re kiriya? NATO te weke kolekî ji xwe re dişixulînê. Dewletê NATOyê Amerîka û Îsraîl, Îngiltere, Fransa, Rûsya, Rûsya ne di binê NATOyê de ye lê ew jî dewletê kafira ye. Wê her tim her sal herin bi dewleteke misilmanan re wê herbê bikin. Afganistan îşgal kirin, Iraqê, Libyayê, Sûrî, Yemenê wê her carê dewletê Amerîka Yê NATOyê wê herin bela xwe li dewleteke misilmana bidin û wê bakine va dewletê diyê misilmana, dewletê misilmana ê rojhilata navî hemû di binê NATOyê de ne. Îdê bê wene arî ma. Ê de ka bila rojekê Amerîka jî werê arî ta. Nayê arî ma. Ha. Sûrî ma ne di binê NATOyê de bû, ma xira nebû. Di ev qa dewletê dewletê misilmana ana di feqîriyê de ne. Ana binê zulmê de na. Êdî hey wê dîsa Amerîka hincetekê li we bênê. Êdî naxwe ji niha ve bê em ê ji binê NATOa te derkevin. Em ê ji binê Birleşmiş Milletlerê te derkevin. Em em qanûnê Ewropayê û kafire em naxwazin. Wê xwe Teala me zengîn bike. Mezen Rebbê alemê di suretê Tewbe de suretê Tewbe Ayeta 27 29 me de evan ayeta li her deverê nayêne gotin. Ev ayet hatine veşartin, nayêne ser ziman. Di televîzyona de, di camiya de, di înterneta de tu mala van ayeta nabêjin. Evan ayeta hatine windakirin. Yek ji wan ayetan xwe teala mêzene bê muşrik necis in. Kafir a lewtîne necis in. Fillah, Yehûdî, muşrik ê ku qanûna Xwedê qebûl neke, şerîeta Xwedê qebûl neke, pêxemberê Xweda, dînê Xwedê, Îslamê ji xwe re dîn qebûl neke, evana kafir in, muşrik in, necis in. Xwe teala dibê bila nêzî camiyê we nebin. Ê de ka bêje. Bêje bê bê fillah û Yehûdî û muşrik û kafir a necis in. Newêrin wilo bêjin. Dibê wê aciz bibin, wê dilê wan mênê. Xwe Teala berdewamîya ayetê dibê çi? Dibê qatilul lezîne şer bikin, herbê bikin bi wan kesê ku la yu'mînûne billahî wela bil yewmil axirî. Ewanê ku îmanê bi Xuda û bi roja qiyametê nayênin, ha bi wana re herbê bikin. Û wela yuherrimûne ma herremallahu we resûluhu û tişta ku Xuda û Resûlê wî heram kirî wê qebûl nakin. Tişta ku Xwedê got heram a, dibê ku ew jî bê heram a. Tişta ku Xwedê û Resûlê wî got ku heram heram ya got ku helal helal. Naxwe ew ê ku îmana we bi Xuda û qiyametê nîna û heramiya Xwedê, tiştê ku Xwedê û Resûlê wî heram kiriya û ew jî heram nadêrin, wê heramiyê qebûl nakin. Û wela yedînûne dînel heqî û dînê heq, qanûna heq xwe pê nagirin, yanî Îslamê ji xwe re dîn qebûl nakin. Ha bi vayê wilo re şer bikin, herbê bikin. Mezê xwe Teala bê çilo emrê me dikê dibê li mêj bikin, eqîmus selat, li mêja xwe bikin, atuz zekat, zekata xwe bidin. Eynî wilo Xwedê Teala di vê Quranê de emrê me dikê dibê wan kesê ku îman û baweriya wan bi Xweda û roja qiyametê nîna. Û heramiyê Xwedê û pêxember tişta ku Xwedê pêxember heram kiriye wê heramiyê qebûl nakin û dînê heq xwe pê nagirin, dînê heq ji xwe re dîn na nakin ku kîn in bi wanan re şer bikin ew kîn in mînellezîne ûtul kîtaba bi wanê Xwedî kîtab re ê ku Xwedê kîtab şandibû beriya me beriya Quranê beriya Muhammed Xwe Teala kîtab ji kê re şandibûn ji fillaha re û ji Yehûdiyan re Xwe Teala Încîl û Tewrat şandibû. Lê piştî Tewrat û Încîlê Xwedê Teala kîtaba dawiyê Quran şiyand, pêxemberê dawiyê Muhammed şiyand. Divê ku îmanê bi vana bênin. Xwedê Teala hê di Tewrat û Încîlê de gotibû. Xwedê Teala hê di Tewrat û Încîlê de ji wan re gotibû, Pêxemberê min î axir zeman wê were, navê wî ev e, ev e, nîşanê wî ev in, ev in. Îmanê pê bênin. Lê belê alimê Yehûdiya ev ayet ji miletê xwe diveşart. Alimê Fillah û Yehûdiya ev ayet diveşartin. Hîdî Xwedê Teala dibê vanê wilo dibê vanê wilo bi wan re şer bikin. Ew ê ku dînê heq, dînê Xwedê, Îslamê qebûl nakin û baweriya wan bi Xweda û roja qiyametê nîna û tişta ku Xwedê û Resûlê wî heram û qedexe kiriya qebûl nakin ji xwe re ew jî heram nadêrin, bi wana re herbê bikin. Bi muşrikan re, bi filaha re, bi yehûdiya re, bi kafira re, yanî ê ku vê qanûnê, vê şerîeta Xwedê ji xwe re qanûn qebûl neke, dibê gelî mislimana bi wana re herbê bikin. Bi wan re herbê bikin, bikin, heta yu'tul cizyede an yedin, heta ku cizya xwe, vêrgiya xwe bidin bi dest. Û wehum saxîrûn, wilo rezîl û riswa werin vêrgiya xwe salê carekê bidine dewleta Îslamê. Ev vêrgî jî wê ji kê were standin? Yan wê dînê Xwedê qebûl bikin, şerîeta Xwedê yan wê qebûl bikin, îmanê bi Xweda û roja qiyametê bênin. Tişta ku Xwedê û Resûlê wî heram kiriye ew jî wê heram kin. Dînê heq ku Îslam e wê ji xwe re dîn qebûl bikin yan na wê cizya xwe bidin. Vêrgiya xwe salê carekê. Êdî wê kî vêrgiyê bidê? Zilamê wan wê vêrgiyê bidin. Yê îxtiyar, zarok, pîrek, ê seqet evane vêrgiyê nadin. Evanê din wê vêrgiya xwe bidin salê carekê. De êdî bê dewleta Îslamê bê çi qerar da salê çiqas vêrgî ji wa stan wê bistênê. Ma niha dewletê dinyayê hemû vêrgiyê ji miletê xwe nastênin. Yaw ereba min heye salê du cara ez pûlê erebê vêrgiyê erebê dirazênim. Ez ne razênim ereba min der nikarê wê dest deyne ser ereba min. Divê eksoz pûlî. Ez ji te re bêjim sîgorta erebeyê em ê dirazênin. Fennî muayene vêrgîsî. Salê du cara pûlê erebê hene, vêrgiya erebê heye. Vêrgiya xaniyê min heye. Vêrgiya erdê min heye. Vêrgiya dikana min heye. Ez diçim qajikî ji dikanê dikirim vêrgiya wê heye. Ez kêlokek bacan, sêv û pirteqan dikirim. Vêrgiya wan heye. Ya wan me vêrgî û vêrgî û vêrgî. Ê dewletê dinyayê hemû vêrgiyê nastênin ji miletê xwe. Çima distênin? Çima kes ji vê re nabê tiştek? Lê wextê ku dewleta Îslamê ji van kafira vêrgiyê bistêne dibê ma çima vêrgiyê distênin? Ew jî vêrgiyê ji pîreka nastênin, ji zaroka nastênin, ji kal û pîra nastênin, ji ê seqet û ê nastênin, ê wekî dî ji bayê dî bistênin. Yan wê dînê Xwedê ji xwe re dîn qebûl bikin. Wê îmanê bi Xweda û roja qiyametê wê bênin. Tişta ku Xwedê heram kiriye ew jî wê heram qebûl bikin. Yan na wê cizya xwe bidin. Got bê wela em îslamê qebûl jî nakin û em cizya xwe jî nadin, îdî hingê ware were herb. Îdî em ê ware herbê bikin. Dê yan ew ê me kujin yan em ê wa bikujin. Aa. Ya dibê ma çima wê hinek cana hinek dibêjin ya ma çima kafir em ê bare herbê bikin bila ser dînê xwe bin em ser dînê xwe bin. Ya dîn mana qanûn e. Li ser erda Xwedê qanûneke tenê heye, Îslam, şerîet, Quran. Ya çêdibe ku li erda Xwedê qanûneke din jî were qebûlkirin? Qîma Xwedê nayê. Weke niha her dewletê dinyayê anayasake wa heye. Her dewletek beyreqeke wa heye. Her dewlet qanûn û nîzameke wa heye. Her dewletê dinyayê başbeqanekî wa, cumhurbaşkanekî wa heye. Mecliseke wan heye. Qîma wê dewletê tê ku hinek ji derve we werin bê em ê vê anayasa ta em ê qebûl nakin em ê anayasa kedî çêkin. Qîma wê dewletê werê na. Ew dewlet dibêje ku tu vê anayasaya min qebûl nekê, mêza ew dewlet jî însanekî weke te ye. Dibê ku tu vê anayasaya ku min çêkirî tu qebûl nekê, ez ê te teror îlan kim. Ez ê te bikujim, te ceza kim, te bikime hepsê de û te bikujim jî. Yek werê mala te, quralê mala te qebûl nekê. Ya tê bê tê mecbûrî quralê mala min qebûl bikê yan here derkeve ji mala min. Ne wilo? Qîma me wê were ku yek ji derve ve were qanûna û nîzama û quralê mala me çêkê. Na, qîma me nayê. Ne wilo? Ha qîma Xwedê jî nayê.